پارێزەر هم جی دادوەر هم جی چالاکوانên سەر بخوا ji hêla fermandarê giştiyê Qesedê Mazlûm Abdî ve hatin pêşwazîkirin. Di wê derê de çi nîqaş kirine? Hûn dizanin ku ev demeke li Şamê Xwedê giravî diyalogê dest pê kiriye. Lê li Bakur û Rojhilatê Sûrî jî îdî diyaloga navxweyî, diyaloga hundirîn dest pê dike. Bi vê hevdîtinê re îdî starta wê hate dayîn, yanî wê di demên pêş de hevdîtinên din jî li gel aliyan were kirin li gor ku hate ragihandin. Di wir de bînerin hêja zemînê qanûnî yê diyaloga bi Şamê re hatiye danîn. Behsa diyaloga Kurdî jî hatiye kirin. Di heman wextê de meseleyên destûra Sûrî de gerek bi çi awayî be ew jî dwarê qanûnî de hatiye nîqaş kirin. Lê belê fermandarê giştiyê Qesedê Mazlûm Abdî agahiyeke balkêş li wê derê belav kiriye. Bi wan kesan re par vekiriye gotiye di demeke nêzik de wê kongreyekî neteweyî yê Kurdî were li darxistin. Ji lê kêleka enekesê û peyenekê dê hindek aliyên din jî beşdarî ew kongreyê bibin. Fermandarê giştiyê Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Abdî bi parêzer, dadwer û çalakvanên serbixwe re civiya da ku diyaloga Sûrî, Kurdî û siberoja herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê û danûstandina bi Şamê re gotûbêj bikin. Fermandarê Qesedê Mazlûm Abdî behsa rewşa dawiya siyasiya meydanê li herêmê, danûstandina bi Şamê re û siberoja Sûriyê kir. Abdî eşkere kir ku wê di dema pêş de li Bakur Rojhilatê Sûriyê danûstandinên hundirên bi civaka xwecihî re pêk werin, da ku helwesta derheqî diyaloga bi Şamê re û beşdariya hemû pêkatiyan zelal bibe. Endamê Yekîtiya Parêzerên Kantona Cizîrê Mihemed Emîn Naîmî ku di civînê de amade bû ji ronahî TV re eşkere kir ku ev civîn bingeha diyaloga hundirîn e. Ji Îropê de bingehek hate danî, bingehekî mafnasî, bingehekî zagonî, bingehekî hiqûqî hate danîn. Ev îro, ev rûniştin, ev hevdîtin bû bingeha diyaloga hundirîn. Diyaloga hundirîn û ev der bibe Gorgo hata pêşînyarkirin jî ev der bibe paytexta diyalogê. Kîja bajar bê, Qamişlo bê, Reqa bê, Hesekê bê, Derezor bê, nexeme diyalog li vê de ye. Parêzer Naîmî li ser zimanê fermandarê Qesedê Mazlûm Abdî dibêje ku dê tu aliyek nikaribe destwardanê li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bike. Sê tiştê xalê sereke hatin xuyakirin ji aliyê fermandariyê, yanî kes nikare destwardanê herêmê me de çêk. Çi rengî bê, bi gefa bê, çi bê ev tişt yanî gav paş denîne. Kî bê, yanî ev serxwebûn wê herî serî. Hevserok Yekîtiya Parêzeran li Bakur Rojhilatê Sûriyê Enwer El Esr eşkere dike ku wan di civîna li gel fermandarê Qesedê bingeha diyaloga bi Şamê re nîqaş kiriye, encamên erenî jê derketine. التقينا اليوم مع الجنرال مظلوم عبدي قائد قوات سوريا الديمقراطية. إيرو أم بجنرال مظلوم عبدي راجفيان هفديتنا كأريني بو جالك أنجام پر أريني لسر أستا سوريا جي دركتن. أب أنجام بديتنا زمينكي جبو ديالوكان اجتماعي كوتيدا لهمو كانتون باكور رجلات سوريا بيك ورا جريدايا وكي چاوال شامي چدبه ام جي دسپيك ده وكي ريفبريه بجگريا يكيتي آخا سوريا همو پيكاتين وي دكن. ام دخوازن نيرينكي هفش جبو سوريا وسباروجاوي دركبه. من البداية حسب توجهات الإدارة على وحدة الأراضي السورية. پارێzer El Esr dibêje ku wan di heman demê de awayê qanûnî yê birêvebirina Sûriyê û sazkirina destûrê li gel fermandarê Qesedê gotûbêj kiriye. البحث في مستقبل سوريا القانوني. نقاش سباروجا سوريا قانوني و شكل دستوري قانوني سباروجا قانوني د چارچوه دستوري سال 1920 حتی 2012 ده هات کرن. اف جی د ناو سیستمکی پرعالی نناوندی و دموکراتیک ده. لا مرکزی دموکراتی. در حق دانستاندنا کردی de ji fermandarê Qesedê Mazlûm Abdî gotiye ku wan name bo her du aliyan birêkirine dê bi hev re bicivin. Her wekî Abdî eşkerekiriye ku di dema pêş de wê kongrekî netewiyê Kurdî were li darxistin û tê de hin kesên derveyê aliyên danûstandinê amade bin. Li gor agahiyan de civînên hundirîn li Bakur Rojhilatê Sûriyê di vê demê de werin pêkanîn da ku helwestekî hevbeş derheqê geşedanên li Sûriyê were sazkirin.